Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Civak û Bahwerî dikin. Belê beşdar nêja û delal tamaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me sersala penaberbûna pêxember silavin Xuda lê. Dema go ji Mekkehê koçber bû bi kotekî bi zordarî berê xwe da Medîna Munewwer. Lê belê di vê mijarê de û ji ber ku em ketina saleke nû gelek pirsê me yê giranbuha di derbarê vê mijara me de hene. Em ê bersiva temama ji mêvanê xeleka xwe bibihîzin. Mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya. Em jê dibêjin Şêxê giranbuha tu bi xêr hatî bernama me. Di nav xêrê de bin, sax bê, spasiya we dikim. Bi rastî jî em gelekî kêfxweş dibin birêz Şêx Mihemed El Qadirî dema ku tu li me dibê mêvan û ji xwe ev xeleka me di mijareke taybet bi jiyana pêxember silavin Xuda lê. Lora tu jî serwerê Terîqa Qadirî ye. Her wiha tu weke kesayetek ji neviyê pêxember silavin Xuda tê naskirin û malbatekî tê naskirin bi Alil Beyt, bi Seyîda, bi neviyê pêxember silavin Xuda lê. Dîsa jî em dibêjin tu bi xêr hatî bernama me. Her û her û di nav xêrê de bin. Şêxê me dema ku em behsa koçberbûna pêxember dikin dema ku ji Mekkehê çû Medînê. Ji xwe bêguman em ê di pirsê te de jî di bersivê te de jî em ê bibihîzin bê bi çi awayî koçber bû ji Mekkehê çû Medînê. Lê em dixwazin em nas bikin ev koçberbûn tê naskirin dema ku em li ser çexilin bi bûyereke dîrokî çû an bi rêbazekî di jiyana me de hê jî dijî û em îro ro di civaka xwe de an di jiyana xwe de dibînin. Destpêkê bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovanî Dilovîn giranbuha ser canê pêxemberan teva taybet pêxemberê me Muhemed silavê Xwedê li ser wî û heval û hogirê wî teva. Amîn. Şopedarê wan û şopedarê şopedarê wan heta roja qiyametê û li ser ummeta wî û li ser me û çi kesê guhdarî me bi eşq û kêf û xweşî û hezkirinê. Amîn. Em pîroziya vê buneyê li misilmanê xwe û bawermendê xwe teva dikin li cîhanê tevî. Ev buneya vegera bîranîna her sal gitê bi ser me de koçberiya Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam. Em ji xwe re dibînin weke rêbazekê te pirs kir ne ku buneyek bûyerek dîrokî çû û derbas bû. Em tînin bîra xwe her dem ji bergê ev koçberî weke xalekî destpêka damezrandina serkeftina civaka îslamî, weke avakirina em bêjin bi navê dewleta îslamî, bi navê civaka îslamî gihat avakirin û bi ser ket ew koçberiya Pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam çûna wî Medîna Munewwer bû sedema vê serkeftinê û vê avakirina îslamê tevî ji her hawî de yanî ku em bêjin çawa Pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam te bi ziman anî ku ezab û eşkenc û qehr û êş û kul û derd û dijminê di malbata wî de di eşîra wî de wek em bêjin. Di êla wî de himberî wî rabûn, nehiştin gê vî olê paqij û pak û pîroz bela bike. 11 sala, 12 sala ma li Mekkê gelkî weke dibêjî lê teng dikirin, dor wî dipêçan, nedihiştin kes bigihêyê, dengê wî difetisandin. Weke em dizanin bêjî hîsarê wî kirin, tehde li malbata wî kirin, li şexsê kesayetiya wî kirin, li malbata wî û li heval û hogirê wî kirin, sehabiyê wî. Lê ev derketina Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Mekkê û koçberiya wî balî Medînê de ji me re rêbaz e gi çawa kesê me, şoreşgerê me, kesê gi civaka xwe dixwaze li pêş xe, qenc ke, edaletê bîne hundirê wê, wekheviyê bîne hundirê wê, gotina rastiyê bîne hundirê wê, tiştê qenc bixemilîne civaka xwe û zorî lê bê, çawa gi cîkî qenctir bibîne, gi kare vê xweşiyê bela bike, berê xwe bide wî ciyî û bi ser keve. Maşaallah yanî îro roj jî em îro roj jî em di civaka xwe de dibînin ku ev penaberbûn ew koçberbûn bi me re jiyan dike. Lê belê em dixwazin em nas bikin cudakirina di navbera dema ku mirov ji penaber dibe an koçber dibe ji welatekî diçê welatekî dî yanî ji deverekê koçber dibe diçe deverekê dî bêguman îro ro dema ku ez li vê dirê koçber bibim ji ber ku ez mirov im ez li ser wê erdê jiyan dikim dibê ez deverekê din bibim ez nikarim ji herim ji erdê derkevim. Yan zê bin erd bibim yan zê li deverekê dîn jiyan bikim. Îca me dixwaz em nas bikin ew cudakirin di navbera koçberbûna ji deverekê da deverekî dîtirê û di navbera ew hicreta ku pêxember silavên Xuda lê got ku dema ku lê pirsî gotiye ku ma ew kesê koçber kî ye gotiye el muhaciru men hecere ma neha Allahu anhu yanî ew însanê Ku ji guneha dûr ket, yanî hicreta guneha kir, berê xwe da karê pîroz û paqij. Cudakirin di nav wa de çi ye şêxê me? Ji koçberiyê re wateyên cuda hene rastî. Yanî gava ku Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam vê hedîsê te bi ser zimanê xwe anî, Mere bi çi niyetê derkeve ji xwe ew koçberî li gor wê niyetê Xwedê Teala ji me re tîne pêşiya me re. Li dinyayê û li axretê jî. Kesê ku bê li mala xwe rûniştî, li civaka xwe rûniştî, li cihê xwe rûniştî lê bê ezê gê koçberiya xwe ji ev karê xwenî gê nehêjayî ezê bikim ji guneha Ez ê derkevim, ji tiştê ne qenc ez ê derkevim, ji ev exlaq û nirxê ne baş ez ê derkevim, ez ê herim bi aliyê taeta Xwedê Teala, ez herim pêkanîna xwestikê Xwedê Teala ji me, wê çaxê ew ji nefsa xwenî ya ne qenc ya ge em dibên emara bisû derdikeve dirib aliyê nefsa a ge Xwedê Teala jê razî ye. Ev e em dikarin bêjin koçberiya hundirî a kesayatî e. Tu nikare bi zorê xelkê tu birayê xwe, keç û lawkê xwe, hevjîna xwe, jîranê xwe tu bi zorê darê zorê wî derxê wî muhacir bikî ji zinûbê wî, ji gunehê wî. Na ev hicreta gi Ev taybetmendiya wê gi ev ji kesayata nefsa te ye. Tu kari tu ji cihê gi tu xwe dibîni ew cih ji te re nabe, ji alî gotinê xwe, ji alî gavê xwe, ji alî niyeta hundirê dilê xwe, tu ji wî aliyê ne paqij tu koçber bibe ji aliyê paqij. Yanî ji alî mesiyeta Xwedê Teala tu here taeta Xwedê Teala. Ew ya koçberiya ka Bi kesayetiya însan têv girêdan. Lê Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam dîsi hedîsekê wî tu nas dikî û temaşevanê wan menî jî ez dibêm belkî yanî bihîstine ji ber ev gelkî bi nav û deng e ev gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam hedîsê wî nî sehîh ê rast dibêjî İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa. Femen kanet hicretuhu ilallahi ve resulihi fehicretuhu ilallahi ve resulihi ve men kanet hicretuhu ila dunyan liyusibiha liyusibaha ew imra'aten yenkihuha fehicretuhu ila ma hacere ileyh. Ev hicret jî heye. Yanî însan derkeve merov derkeve ji gundê xwe, ji malbata xwe, ji welatê xwe baz di here welatkî di, bajarkî di, gundkî di derkeve ji ber ge ew cihê gilê ye nikare emrê Xwedê Teala û Pêxember bi cî bîne, wê çaxê derdikeve ji bo Xwedê û Pêxember. Ge gotinê Xwedê Teala û gotinê Pêxember aleyhîsselatu wesselam karibe bi cî bîne ser nefsa xwe û ser xeyrî xwe jî yanî bîne. Meselen nikare bang bi alî gotinê Xwedê û Pêxember wê eşkenc bibe, wê gelkî zoriyê, zordariyê wê bixwe, wê çaxê ji xwe re cihkî di bibîne, koçber dibe walî, eva ya dişibihî eyn koçberiya Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ê ku îro em li ser bûneya wê diştexilin û wekî dî jî kesê ku dire cihkî ji bo jiyana wî ya aborî ya diravî xweş bibe, Wê çaxê dire karkî dike, wê çaxê ji xwe re dire destkeftiyena behrema digirê ew çi ew jî û weke Pêxember aleyh selatû weselam gotî dunya yusîbuha me got ev karê çi ew imraete yenkihuha hinek carna jî ji bo jinekê karin koçber bibin ji welatekî her welatekî werkê got nakî dibêjin dibê tu ji ku yî dibê hîn ez ez hîn ez nezewicî me ev jî weke hicreta Pêxember aleyh selatû weselam Me dîtinê jî di civaka xwe de hinek koçber bûne ji welatê xwe çûn welatkî dijî ji bo hevjînekî. Rast e. Belê. Bi rastî Şêx wilo tiştekî din jî ana dema tu dişexilî. Belê. Gotinê te yê nûranî. Rehmel dê û bav. Me bihîstin wilo dema ku got hevalkî mirov dipeyive tiştin tên bîra mirov jî. Belê. Yanî te nerî pêxember silavin Xuda lê. Di devera xwe de nikarîbû wê nama Xwedayî bi serrastî, bi ewlehî, bi rehetî belav bike. Wek gotî di bin zorê de berê xwe da Mekkehê ji bo Medînê ji Mekkehê çû Medînê ji bo xatirê karibê deverekî lê ewle be bi rehetî karibê Ola xwedayî belav bike. Însan jî di nava xwe de nerê bi guneha ve mijol dibe, bi xerabiyê ve mijol dibe an bi dinyayê ve mijol dibe. Dive ev însanaya xwe biguherîne. Xwedê Teala dibêje Inna Allah la yughayyiru ma bi qewmîn hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Rehma Xwedê li dê û bavê te. Yanî ev însan wek gotî guhartinek hundirîn bi kar tînî, pişta xwe didê guneha, berê xwe didê karê pîroz û paqij ê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye. Lê belê wilo tiştekî xalekî balkêş li ber guhê min rodikeve şêxê me, rastî welat şêrîn e. Û devera ku mirov lê jiyan dike yanî wek hezkirina mirov ji dê û bavê mirov re hezkirina mirov ji warê mirov jî heye. Bi dûv hezkirina Xwedê û Resûlê Xwedê. Em gelek caran jî dibêjin em dibêjin sê tişt hene duyemîn jêrtin e. Yanî tiştek cihê wa danagire. Ya yekemîn dê ye. Godê serê xwe danî çû dilovaniya Xwedê kes cihê wê danagire. Û ya dîtirê jî bav e. Got bav serê xwe danî û çû dilovan ya xwe da kes cihê bavê mirov danagire. Ya sisiya welatê mirov e warê mirov e. Yanî mirov çi qasî azad, serkeftî, bi têrbûn li welatê xelkê jiyan bike, welatê xelkê ye. Û berê pêşiyê me dibêjin dibêjin Şam şekir e. Lê welat şêrîntir e. Îca ew tiştê herî balkêş dema ku pêxember bi kotekî koçber bû ji Mekkehê berê xwe da Medînê û wilo li Mekkehê zêvirî wilo bi şewat bi dilekî şewat bi keser wilo bi xemgînî got ji Mekkehê re got, Got ma atyebekî min beled we ma ehebekî îla qelbî. Lewla enne qewmekî exrecûnî minkî ma sekentu geyrekî. Eva ya tê çi wateyê şêxê me? Mirov çi ji vê ya fêm? Ji vê. Peyva pêxember silavên Xweda lê fêm dike. Mere fêm dike, mere girêdayî bi bi hezkirina welatê xwe. Ti carî wilo bi hesanî mere dev jê neqerî. Ji ber gi ew hêlîna gi mere tê di çavê xwe ve dike, mere pê bayê xwe tenefus dikî, destpêka wê di himêza dê û bavê xwe de radibe, di hundirê malbata xwe radibe, di nav xweşk û birayê xwe de, di nav ap û xalê xwe de, di nav metik û xaltîkê xwe de, di nav cîranê xwe de, di nav hevalê xwe de. Ewaya merov gi zû bi zû dev jê biqere û ji bîr bike, ewaya em dibêjin tiştekî mana xwe weke em bên çi wefedariya însan tune. Çawa gi gotina gi dibêjin hek hedîs be hek weke gotinekî mesûr be dibê hubbul wetenî mînel îman. Yanî hezkirina welat ji îmana însan e. Ew însanê gi bi sifikbûn li welatê xwe binere û karib ji bo çi bi dev ji welatê xwe biqere û baz dê ewa ya mixabin ew wê baweriya wî sist be, ew wê rastiya wî nî a herî bilind wê tune be. Em dibêjin weke kesayetê Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam çi qeysî dawe kir, çi qeysî eşkenc û ezab xwar li Mekkê lê wek te bi ziman anî caxa derket Got, Ji beledê herî ez hejê dikêmê ya Rebî min derxistine û bê îrada wî. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam bi zordariyê derket, ne ji kêfa xwe re derket, lê rê li ber wî hat girtin. Çaxa hat girtin, Xwedê Teala emrê wî kir gi hicretê bike, here koçber bibe bi alî Medînê de. Ji loma em dibêjin gava gi xetimî pê re û dî ge ev olaya bi ser nakeve û belakirina vî olî û emrê Xwedê Teala tiştekî pir giran bû, ji loma Xwedê Teala xwe û sehabiyê xwe û heval û hogirê xwe û al beytê xwe derxistin ji wê Meka ya mukerrem û bir bi alî Medîna Munewwer de, eva ya weke nîşanek ji Xwedê Teala re jê hat û Xwedê Teala Quran jî pê da xist. Ge nîşana serkeftinê yî ji Pêxember aleyhî selatû weselam ji loma hacirî. Wexta ge dibêje, Illa tensurûhû feqed neserehullah iz exrecehul-lezîne keferû saniye isneynî iz huma fil gari iz yeqûlu li sahibihî la tehzen innallahe me'ane. Bine di wê çikê de jî xemgînî dilê wan de bû. Ne ji kêf û xweşî derketin yanî. La tehzen innallahe me'ane feenzelallahu sekînetehu aleyhi we eyyedehu bicunûdin lem terewha ve ceale kelimetellezîne keferû sufla ve kelimetullahi hiyel ulya wellahu ezîzun hekîm. Di vê çûnê de xuyanê kir gi Pêxember Muhammed aleyhisselatu wesselam bi emrê Xwedê Teala derket, bê razîbûna xwe û bê kêfa xwe û bê kêfa sehabiyê xwe û Ebû Bekir Sidîq radiyallahu anhu pê re bû jî hevalê wî nî herî nêzîk jê û bi dû de Sahabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam bi dû wî ve derketin û gihan Pêxember. Yanî wilo te tiştekî wilo xweş anî zimanê me şêxê me wilo ez dixwazim ez jî wilo gotinekî tevayî va bersivê te bidim. Maşallah. Ser hezkirina welat. Belê. Yanî ti dever ji welatê mirov şêrîntir tune. No. Welatê mirov e warê bav û kalê mirov e. Dibê carekê wilo xwestek jê ibret e. Dibê melekekî teyrekî baz jê lêpirsîn kir. Got ya teyrê baz tu baş li dinyayê geriyayê. Got ez deverek li dinyayê nemaye ez negeriyam. Got teyrê baz tu zanî ezmana dikevê. Got me ev memleka xwe hingî min li ber daye û min xweş kiriye. Bi rastî jî meleka memleka û wî melekî darî çav bû xweşik bû. Maşallah. Hingî li ber dabû xweşik kiribû xemilandibû yanî dema ku mirov lê dinerî mirov lal dibû. Mirov lal dibû ji xweşikbûna wî. Gotiye ya teyrê baz te ji memleka min xweşiktir dîtiye got erê bavo. Ê got karê wê devera herî xweş pêş min bike ez ê memleka kir wir jî ava bikim. Ê gotî tamam min azad bike ez ê firê bikim û tu bide pey min. Ez ê devera herî xweş pêş te bikim. Meleke û hinek leşkerî wî ne, şêwirmendî wî ne, dan pey wî bazî. Ew bazaya jî li gor reva hespê wa difire. Gihane deverekê meyzandin temam şînkayî ye, kanî ne, gulên hendekon e. Yanî xem bi xwezaya xwedayî hatiye xemlandin. Mele got welayî ev deraya xebera vî teyrê baz e. Welayî ev deraya gelekî spehî ye û gelekî xweş e. Yaho hilma mirov lê fira dibe. Wek got dibêjin selasin yuzhibne el hezen el ma'u wel xedra'u wel wechul hesen. Dibê nerî ew teyrê baz li wir nesekinî. Pek got Xwedê dibe cîkî ji vir xweştir hebe. Heta got ev teyrê baz vir nebû xwedî. Dibê dan pey wî bazî. Dibê giha cîkî meyzand av e, deryak mezin e, çem jê diherikên, darên, ew jî gelekî xweş e. Mirov yanî ew jî bi xwezaya xwedayî hatiye xemlandin. Melek got, got wela ev der ji wê devera din xweştir bû. Gotî av û avayî û şînkayî hemû çik lê peyde dibin. Avaya wê gelekî xweş e ku ez memlekakê li vir ava bikim. Meyzan got ew bazaya li wir jî nebû xwedî. La hewle wela. Ku heta yê devereke din heye hê xweştir heye. Dibê heta gihane sehraekê mirov jê saho digire. Her latekê bi qasî avayikê. Kes nikare di wê deverê de jiyan bike. Meyzan got ew bazaya çû li ser qehfê latekê sekinî û xwe danî. Dibê ê melek lêpirsî kiriye gotiye ya baz. Ev te navberek stand. Wele ev wek gotî sekina te yî dawî ye. Got na ev sekina min dawî ye. Got ka devera herî xweş kîjan e? Got ev der e. Got ya bas. Gotî Xwedê mala te ava bike. Ew kanî û gul û endek û şînkayî te sere qevast. Ew av û dar û derê xweş te jê qera te sere qevast. Te hatiye vê sehra ziwa ku mirov nikare tê de jiyan bike mirov jê saw digire. Tu dibê ev devera ku ev welatê min e. Rast e. Li ber dilê min ez vêya ne bi oliyê te û erşê te û avayê te didim. Ez bi wî cihê şînkayî jî nadim, ez bi cihê av û dara jî nadim. Ev welatê min e li ber dilê min ji her derê xweştir e. Bi rastî jî yanî welatê mirov. Warê bav û ma warê bav û kalê mirov e. Ti dever natin ser wê deverê ew devera herî xweş e. Rast. Û em jî dibêjin Rojava. Belê. Em dinyayê nadin. Ava Rojava li ber dilê me ji ava her welatî xweştir e. Rast. Axa Rojava ji axa her welatî paqijtir e. Belê. Bayê Rojava ji bayê her welatî zelaltir e, paqijtir e. Lora welatê me ye, warê bav û karê me ye. Em bosek ji erda welatê xwe nadin bi cîhanê temamî. Bi ruhê xwe tevdî. Ebeden. Men mate dûne ardihî fehuwe şehîd. Û em amade ne. Wey. Got em piştî va qasalê got şoreşê de me tê de jiyan kiriye em amade ne jî kengî pêwîstî çê bê got em di ber de jiyana xwe ji dest bidin û ji me serbilindayî ye got ber welatê xwe de em bibine şehîd wek hedîsa û quwêtiya pêxember silavên Xuda lê te anî ziman. Lê dema pêxember silavên Xuda lê berê xwe ji Mekkehê da Medînê. Bêguman astengayî di rê de hebûn. Zehmetî hebûn. Yanî Tewekiliya xwe li ser Xwedê tenê kir wek gotî, El mektûb ma min û mehrûb tiştê li pêşiya me em ê bibînin. Wele rêbazek ji xwe re danî, wek gotî projak ji xwe re danî û li ser wê projeyê çû. Em dixwazin em vê jî vê bersivê jî ji devê te bibîzin. Her Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam Dihat paristin ji Xwedê Teala û bi emrê Xwedê Teala derket, lê ev nebû sedemê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam dîs di hola pratîk de ji xwe re projakê deyne, weke emrê Îmamû Elî kir ku di şûna wî dirazê, weke çaxa ku derket yekî bi dû wan de bû jî esera wan, şopedariya wan dimihand ji bo kes dernekeve nizanbêk. Riya xwe ne bi aliyê Medîna Munewwer pêşî di berê xwe nedayê, çû zîvirî alîkî di ji bo şeka vê merselê nekin. Bi sirriyet derket. Hevalekî xwenî herî nêzîk Ebûbekir Sidîq radiyallahu anhu bi xwe re bir û camêrkî dî jî gidiriyê xweşik nas dike. Yanî weke dibêjê tewakulî nekir. Projeya xwe danî û tewekuliya xwe ser Xwedê Teala danî. Nego wela ez derkevim hema wê Cibraîl bê li pêşiya min bimeş û ez ê bigihê Medîneyê na. Yekî bi riyê xweşik bi xwe re bir nas naskirina wî bi riyê. Dûrê Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam weke keça Ebu Bekir Sidîq jî ji ware xwarin tanî ji ber Pêxember aleyhissalatu vesselam hinkî navber û bihindan da xwe ji bo weke dibêje şopa wan ji xwe qut bike. Zanî pê gê wê bi dû wî kevin çû xwe li derkê rûniştin heya Derfet ketê Xar Sewr dûrê îca ji wê de weke temamkirina û çûna koçberiya aliyê Medînê kir. Yanî wek te got projeyeke ji xwe re danî. Wilo hema ser wecê xwe derneket. Ji koreşkê ve neçû. Selat we selam rast e. Belê. Di wir de rola Hezretê Ebûbekir her wiha ya Îmamê Elî, her wiha ya Esma. Em mirov çi ji wê rola wa sûd digire şêxê min? Em ji rola wa sûd digirin ki însan çi qeysî xurt bê, çi qeysî gihaştî bê, çi qeysî wek em dibêjin bi Xwedê Teala jî girêdayî be lê divê alîkar pê hebin, divê hinek pê re hebin, divê ne xwe tenê bibîne ki her tişt pê ava dibe. Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam karîbû weke çawa Buraq wî rahiştê bir Sidretel Munteha temam karîbû dîsê Xwedê Teala Buraq jê re bişîne. Û bê Buraq jî. Û bê Buraq jî wek te got. Lê em çi jê sûdê digirin ki mere tenê jiyan nake. Mere bi heval û hogirê xwe re, bi kesê xwe re mere welata ava dike, mere doza xwe bi cî tîne, mere şoreşa xwe bi ser dixîne. Yanî dayim mere xwe bibîne ku mere muhtacê pêwîst e gi kesê li dora xwe jî bibîne û mere bi wa re kar bike, mere wan mehrûm neke ji danê û ji xêrê. Belê. Ey Şêx, dema Pêxember, silavên Xuda lê, gihaşte Medînê. Wek gotî enmûnak ava kir. Dikare bêjê welatek ava kir. Rast. Û temam jî dizanin beriya ku Pêxember bigihê Medîneyê bê rewşa Medîneyê bi çi awayî bû. Civakek nelihevkirî bû. Rast. Yanî li hev nedikirin. Te dinerî jî cudakirin di navbera têr û feqîra de hebû. Feqîr her wiha wek kolaya dihatin naskirin û têr wek axa û paşa dihatin naskirin. Te dinerî di milê ol de jî li hev nedikirin, di milê olî de jî li hev nedikirin. Lora gelek ol di wir de hebûn. Yanî wek gotî muşrek hebûn, cihû hebûn, hin misilman jî hebûn. Lihevkirin di nav hemû beşa de nebû, ne di beşê olî de, ne di beşê civakî de û daim nakokî di nav wa de hebû. Lê dema Hezretê Pêxember silavên Xuda lê gihaşte wir, enmûnak naşî me da. Kire weke mînakî ew peymana Medîneyê nîvisan. Lê em dixwazin pêxember çawa karîbû ew welatê yanî ew bajarê ku civaka wê nelihevkirî di milê civakî de her wiha di milê olî de her wiha jî ast bûn, asta têra bû, asta feqîra bûn. Maf ji koleya re nebûn. Yani ne ji mafê ê kole bû ku nerîna xwe bide. Yan çê nedibû derbasî civaka têra bibe. Çilo pêxember karîbû civakek wekhev û hevbeş û tevayî ku gelek olê cuda jî tê de hebûn karîbû temama li hev ragire. Berî her tiştî ev nîşana rastiya ku Muhemed silavê Xwedê lê be ku pêxemberê Xwedê bû. Ji ber gê çû bajarekî gi ê bi hêza wek em dibên bi siyasetmedarî. û hêza bi diravî û aborî teve di destê Yehûdiya de bû. Yanî û hejmara wan jî ne kêm bû. Li gor dîrokê û pirtûkê dîrokî dibên hejmara Medînê yanî ji sê para parek Yehûdî bûn hejmarê wan. Û her tiştê êg xurtayî û em dibêjin çek û zîv û zêr û zanebûn û xwendin asta bilind li cem wan bû. Ews û Xezrec rûniştibûn li Medîna Munewer. Ew jî daîm di ceng û êrîş û kuştina hev de û talaniya hev de û tolhildana ji hev dixwestin. Em wilo ji xwe re bifikirin bê çawa yekî beyanî bê û bibe desildar û hakimê wê derê û bi hebûn û cihê kesê berê girtibûn ji meznayê Yehûdiya li wir û kesê serwerê ew êlê di hundirê wê de Ews û Xezrec û wek me got yanî tola wan bi hev re hebû, heyfê wan bi hev re hebûn, ji hevdû kuştibûn û dayim Yehûdî dihiştin gi fitnê û agirê di hundirê wan de vêxin ji bo hevdû bikujin, ji bo lawaz bin, ji bo karibin destildariyê li ser wan bikin û nikaribin serê xwe li ber wan rakin. Di wê derê subhan ji Xwedê re Pêxember Muhammed aleyhî selatu wesselam Xwedê Teala weke jê re fetih kir. Xwedê Teala projak jêr danî, mekrek jêr kir, gê çû derhal wê de rûnişt û bi ser ket. Yanî roja gi derbas bû Medîna Munewwer pêşwaziya wî bû û heta gi Yehûdî jî dengê xwe hilnedan, jêr mutî bûn, ka bi çi siyasetê, bi çi gotinê, bi çi çek Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi sîlah derbas nebû Medîna Munewwer. Bi lîlandinê û bi defa û bi kêf û xweşî derbas bû cem wan. Ka ev çi hêz û çi quwest û çi bawerî gi xist dila wan hejmara gi li Medînê gi yekî beyanî qebûl bikin bê bibi serwerê Medînê giştî û ê wesîqa Medîna Munewwer deyne û bibi hakimê şer'î û ê civakî li Medîna Munewwer bê gi kes serê xwe rake, bê gi kes îtîrad bike, bê gi kes bê ez qebûl nakim û derhal jî El muaxat beyn el muhacirîn wel ensar got ev kesê muhacir hatin, koçber, divê yê ensar Ews û Xezrec bibin birayê wan û li hevdû par kirin her tişt malê xwe û zîv û zêrê xwe hinek heta hevjînê xwe jî ji wan re ew kirin yanî got heta vê astê yanî. Û xala herî giring jî ew Yahûdiyê ê ge qebûl nekirin ge têkevin misilmantiyê jî, Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam wekî serwerkî civakî ji xwe re qebûl kirin û nimze kirin hevpeymana civakî a ge me ji xwe re kiriye îro mînaka ya herî dîmoqrasî li ser rê erdê ge em pê jiyan dikin îro jiyana xwe ge qebûl bikin. Ez dibêjim evaya hêzik ji Xwedê Teala, zanebûnik ji Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam, hezkirinik ge Xwedê Teala xist dilê ev ensarê wî ê ge pesnê wan di Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala kiriye. Şêx. Belê. Ji xwe te anî ziman û te bersivek xwe jî da. Belê. Em dinerin di bin darê zordariyê di welatê me de jî û miletê me bûn. Di bin darê zorê de ji welatê xwe koçber bûn an ji bajarê xwe koçber bûn hatine devereke dîtirê. Astengayî dîtin û zehmetî dîtin û êş û merezî dîtin. Lê belê em spasiya Xwedê dikin ku wa beşek mezin û birokî spî vegeriyan Efrîna berxwedêr û em hêvîne ku em nêzî ne dûr em bibîzin miletê me yî serê kaniyê jî vegerin malê xwe devera xwe. Lê belê ew êş û meraziyê wa. Em çilo karin aqil jê bigirin an sûd ne jê bigirin û ku em girê bidin bi wê penaberbûna an koçberbûna pêxember silavin Xuda lê. Em dîs daîm di jiyana xwe de em bûyerê pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam girê didin. Em dibînin çawa gi pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam Ji bajarê xwe Mekka Mukerrem derket, çû Medîna Munewwer. Heval û hogirê wî û malbata wî dîse çûn gîhanê li wê de rûniştin. Welatekî nû ji xwe re çêkirin û lê man. Lê dîse dilê wan girêdayî bû bi Mekka. Seh, rast. Dîse. Yanî îro ro te ziman anî kesê me nî Efrînê, kesê me nî yê Girê Spî, kesê me nî yê Serêkaniyê. Çi kesê koçber bû hat vê derê, çû derket Ewropa, çû derketin derên dî. Mumkin e hez wî derî bikin, mumkin e lê bimînin, lê dayim dilê wan bi cihê wan girêdayî. Pêxember aleyhî selatû weselam çaxa gi hêza wî çêbû, gava îca karîbû gi vegere Mekka Mukerrem, ji xwe çû û weke em dibêjin leşgerê wî jî pê re û bi hejmarê mezin çû sekinî ber Mekka. Karîbû derbas ba wê salê hundirê Mekkê û bi zorê bi zorê û karî kuştin bikira û xwîn jî birjanda. Lê ji hezkirina dilê wî û hezkirina sehabê wî ji ji Mekka Mukerrem re wê salê derbas nebûn. Xurttir bûn ji ehlê Mekkê jî. Lê hevpeyman jî Sulhul Hudeybiye danî û vegeriya Medîna Munewwer sala dî çû. Çû kesê îca pê re sehabiyê Pêxember Muhammed aleyhî selatu wesselam. Xaleke heye Gelek ji me li ber nasekinin yanî. Çaxa em qala welata dikin, welat bi kesa tê avakirin. Yanî îro ro ez û te ne Seydayê Mela Elî. Em hez hev dikin û kesê me nî îro em jiyan dikin bi hev re. Seyda bin, mele bin, sofî bin, murîd bin, çi bin. Kesê me nî yê civakî bin. Em vî welatî, welat bi me ye. Çaxa em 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 herin cîkî di bi hev re em ê welatkî ji xwe re ava bikin. Em dinerin piştî fetih Mekke gi Mekke Pêxember aleyhî selatû weselam stand. Temam. Û em dibêjin ka vegerin pirtûkê dîrokî. Ji sehabê Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam û êgê ehlê Mekkê kî li wê derê ma? Kêm kêm man kes nema. Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam zîvirî çû dîsî jiyana xwe berdewam kir li Medîna Munewwer. Di nav ensarê xwe de, di nav muhibbê xwe de êgê bi deh sala di nav wan ciya kir û 11 sal û 12 sal vegeriya dîsî li wê de jiyan kir û li wê de çû dilovaniya Xwedê Teala. Ebû Bekr Sidîq li wê de îmareta misilmana û ava kir, berdewamiya wê kir. Venegeriya Mekkê ji ber tevlê Ke'ba Muşerref û Athar Buqa'el Erd li wê derê û qibleta misilmana balkêş e tiştekî meselen gelekî ji ulemayê me lê negeriyan di mejiyê xwe de çima Mekka Munewwer nebû asîma dewleta îslamî. Ma Medîne piştî koçberiya pêxember di lovaniya Xwedê Teala giçû balê Xwedê Teala de Ebû Bekr Sidîq jî li Medîna Munewwer ma du sala. Umer ibn Xettab jî hat neçû, ranehişt sehabiya ê muhacirîn û venegeriya Mekke û Mekke ava nekirin ji nivd û xaniyê xwenî nû nekirin û ava nekirin û zuriyeta xwe tê bela nekirin. Ew zuriyeta xwe di Medînê diman. Ebû Bekr Sidîq, Osman ibn Affan, Elî radiyallahu anhu û zarê Elî Hesen û Husên û ehlil beyt û ew ma Medîne asîma Îslamê û dewleta Îslamî. Em çi ji vê sûd digirin yanî însan bi xwe ye ne bi cihê gil ser. Lê ew hezkirina han dayim dimîne. Lê ermancê ji bo wê bi ser ket ew dînê hanê li ku bi îro ro cihê em dibên Efrînê îro ro xelas bû Efrînê. Hat rizgarkirin bi çi hawî bi milet vegeriyayê dîsa ava kir ji xwe welatê wanî ê destpêkê. Welat bav û kal nayê ji bîr kirin. Lê kesê me li ku rûnê, li ku bigihê welatparêziya xwe, bigihê armancê xwe, li ser dîroka zimanê xwe jiyan bike, astengaya nebîne, li wê de bimînî jiyan bike, pirsgirêk tune. Îro ro miletê Efrînê vegere Efrînê, temam, lê derfet jê re nebe gi bi zimanê xwe jiyan bike, siyaseta xwe nî weke kurdwariyê bi cî neyne, temam, gelekî di bin dextê de be, na weleh li van dera bimîne û weke em bên çi îro ro şukrî ji Xwedê Teala re û spasiya weke em dibên kesê ge me bi rê dixe îro ro gil vê derê destkeftiyê me ji alî welatparêziyê û ji alî kurdewariyê re bi destê me ketine îro em her kesî himêz dikin li vê de jî Efrîn e û li vê de jî Serêkaniyê ye û her der welatê me vê de dilê Kurdistanê. Û her bijî ji te re û ez di wî suretî de me jî ji ber ku miletê me miletekî wefadar e. Belê. Ez dibêjim ku 100 sal jî têk ve biçin û bêhtir jî heta ku dinya hebe. Belê. Kesayetên me yê û miletê me yê Efrîna berxwedêr her wiha ê Serê Kaniyê. Belê. Wê Qamişlo an Qamîşlê. Belê. Wê wek guharekî bê an pirseka ser zimanê wa bê û ji bîr nabe. Ji bîr nabe ji ber ku miletê me ne em mecbûrê hev in û em hevdû hembêz bikin. Lora ku li mirov diqewime mirov xwe li xwediyê xwe digire. Lê me got koçberbûn du beş in. Belê. Ya pêxember got ji Selatu wesselam. Silavên Xuda lê ji Mekkehê çû Medînê. Belê. Û me got ya got însan ya hundirîn ya got ji mirov ji guneha berê xwe bidê qencî. Rast. Lê berê koçberbûnek din jî heye ew jî mirov di bin zorê de koçber dibe. Belê. Nan û yek tê mirov ji mala mirov derdixe na. Tê min re yekî xêzan e, feqîr e, nanê wî peyda nabe û karek di devera wî de bi dest nakeve. Û heke kar di devera wî de kar peyde bibe jî têrê nake. Yanî wek gotî bi zorê xwe birêve bibe. Belê. Tu dinerê dikeve bin bandora zorê de mecbûr dibe berê xwe didê welatekî din. Welatekî dîtirê berê xwe dide Ewropa ku karibê malbata xwe xwedî bike an li xwediyê xwe xwedî derkeve bi ware li wir bi ware alîkar bibe ku ew xwediyê xwe bi dû xwe hiştin karibin jiyanek bi rûmet bê ku çavê wan destê xelkê be an destê xwe raberî xelkê vekin ku xelk bi war alîkar bibin ew wek gotî xwe dixê qurban Koçber dibe berê xwe dê welatekî xerîbiyê û xwesteka wî ku karibê pêne mala xwe an mala xwe, malbata xwe, birayê xwe, xwê xwe ji bin wê feqîrtiyê derxe. Gelo em bi çi çavî ke wek Şêx Mihemed El Qadirî ke wek nerîna ola Îslamê ji va kesayeta re çi ye? Me got destpêkê niyet e, hesil niyeta di dil de ye. Ev kesê koçber bûn ji ber ge nema jiyana wan pêdiviyê wan bi cî hat, ji xwe hedîseke Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye ê ku derkeve ji mala xwe ji bo zarê wî destê xwe ji xelkê re venekin, ji bo ava wecihê xwe biparêze, hifiz bike û mir bi ecrê şehîda dire. Xwedê Teala jî gotiye di pirtûka pîroz de, Wemen yuhacir fî sebîlillah yecid fil ardî muragamen kesîran we se'aten. Xwedê Teala qedexe nekiriye ku însan ji bo jiyana xwenî û pêdiviyê xwenî ê malbatî derkeve û koçber bibe. Ev jî tiştekî weke Xwedê Teala jî erîniya wê dike û hezkirina Îslamê û baweriyê tê de heye. Pirsgirêk qet tê tune ke însan ji bo diraviya xwe, ji bo aboriya xwe derkeve ji welatê xwe û here welatekî dî. Ji bo mihtac nebe eva ya em dibînin tiştekî şer'î ye. Ê baş e şêx wextê me bi dawî dibe. Ser serê min. Û bi rastî jî mirov dema ku camêrek wek te li mirov mêvan be mirov bi demê nahese tu nerê dema mirov Erê wela zû çû. bi dawî dibe. Lê ez dixwazim ez pirsekê dawî ji şêxê xwe bikim û bersiva wê jî yek gotin be. Ser serê min. Ge em bixwazin penaberbûna nameya penaberbûna pêxember di yek gotinê de em nas bikin ku em karibin em devera xwe ava bikin. Yani çi ku em jê sûd bigirin em karibin ava bikin. Wê çi ji me re lazim be? Yekîtî an guhartin an tiştekî dîtirê an dibê mirov xwe sebir be. Yekîtî. Te got gotinek tenê yekîtî. Her bijî ji te re û gelek spas. Em gelekî spasiya te dikin şêxê min got li me dîsa bû mêvan û bi rastî jî te xeleka me bi wa gotinê xwe her wiha bi bersivê xwe şêrîn te zengîn kir. Bi hebûna te jî Seydayê min ê hêja. Xwedê ji te razî bê gelek spas şêx. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe û em ji wir dibêjin hetanî bi xelekeke nû hûn di xêr û xweşiyê de bin û esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.